Ji civînên mezin û berfireh, berîdane civînên biçûk û teng e. Li Parîsê paytexta Fransa, wezîrên welatên derve yên Almanya, Brîtanya, Fransa û Yekîtiya Ewropî derbarî dosyeya Sûrî bi taybet her du mijarên plana agirbestê û danûstandinên Cinefê yên di navbera rejîm û rikberiya Sûrî de gengeşe kirin. Tevgereke siyasî xurt li Parîsê de heya ma civînan de peyda bû û tê de hewlkirin tê gofişar li desteya rikberiyê were kirin da gov vegerin civînên Cinefê tevî têkbirina rejîma Esed û Rûsya ji agirbestê re. Wezîrê derve yê Fransî Jean-Marc Ayrault di kongreyê heman civînê de got gotve her du alî marcên berdewamkirina danûstandinên Cinefê pêk bînin û dive her alî nebe sedem û asteng li pêş berdewamkirina agirbestê. Her wiha serokê Fransayê François Hollande anî ziman got pêkanîna hilbijartinên pêşwext ji aliyê rejîmê ve mîna têkbirina agirbestê ye û ew gav şaş e û dive rejîm jê vegere. Philip Hammond wezîrê derveyê Brîtanî jî got gotve aliyên Sûrî parastina berdewamiya plana agirbestê bikin. Hammond got go em dizanin go rejîma Esed û yên piştgiriya wî dikin hin têkbirin di planê de kirine lê tevî wê yekê dive her yek hajî xwe hebe. Ji aliyê xwe ve wezîrê derveyê Almanî Frank Steinmeier da zanîne got tevî têkbirina agirbestê li hindeveran bi taybet ji aliyê rejîm û milîşeyên wê ve lê hêvî heye got ew agirbest berdewam bike. Li hêleke din û piştî gotina wezîrê derveyê Erebistana Siûdî Adel El Cubeyr dema got got nabe cihê Beşar li Esed di asta veguhestina siyasî de hebe. Lewma şandeyê netewên yekbûyî bo Sûriyê Stîvandî Mistora eşkere kir gunabe ti kes ji bilî gelê Sûrî çarenivîs û pêşeroja Beşar li Esed bihilbijêre. Dîmistora dazanîn gotevî astengiyan lê danûstandinên Cinefê dê di nehê vê mehê de berdewam bikin lê eger guhertineke din jî çê bibe ji xwe ew yek tişkî dine.